Liwane şaradariya riya armışê ku yek ji şaradariyên hêj jê ra qeyûm nehatiye diyarkirine li taxa Karşıyakayê kompleksa sporê ava kir. Merasîma vekirina kompleksê bi tevlîbûna hevşaredar Şehzade Kurt, Azimiyecan, parlamenterên Partiya Demokratîkan Gelan HDP'yên Wanê, endamên Meclîsa Şaredariyê û hejmarek rûnişvanên taxê hate li darxistin. Kompleksa sporê li ser 2600 metrekare hatiye avakirin û di hundirê wê de qada xalîçeya sergirtî, qada seyrangehê, bo zarokan, parka lêstikê û qada basketbolê cih digire. Piştî vekirina kompleksê hevşaredar Şehzade Kurt anî ziman ku di dema hilbijartinê de zarokên taxê ji wan cihê sporê xwastibûn û bi vê projeyê wan ev daxwaza wan cih aniye. Ciwana ji me ra got hûn dikarin ya ciyekî wekî ciyê sporê ji me ra vekin ya bi taybetî xwestin me ji got çawa em nikarin zaten bi taybetî jî em ê xebatê mecbûr ne em ji bo xizmeta gel vê derê ne me got ev projeya me jî em bêjin projeyekê kurtasî bû yani hê bikeve nav demê dirêj da pêşe roja me da projê me pir hene ser taxê me. Bi ser helwesta diyarkirina qeyûmên ji bo şaredariyên HDP da jî hevşaredar Kurt bertek nîşa da û anî ziman ku ancak gel dikare wan ji peyvîrê bigire. Gelê me ji me ra dibêje me hûn înan ser peyvir ji bo xizmeta xwe û hûn hatine ser peyvir hûn em dikarin we ji peyvir rakin tu kes nikare belkî fermiyetê de ew dixwazin me engel bikin lê belê ez bawerim tu yek roj jî nikarin morala me xirab bikin em ji bo 5 sala gelê me hilbijartine 5 sala jî em ê xizmeta gelê xwe bikarînin. Demek beriyan he bi sedema lêpirsîna ewlekariyê ya walîtiya Wanê ji şaredariya riya armişê nêzî 105 xebatkar ji kar hatin durxistin. Êzî qaskî 105 personelê xwe rakirin mixabin cardî walîlik zaten qayîm bixwe ye. Rabî ev personelê me güvenlik soruşturma dawiya wê derxist hemû olumsuz yani armanca we ev e ku xebatê me asteng bikin. Berçavê gel ra me bixîn ama em ji wê ra vê dibêjin yani em berçavê gel nakevin çünkü gelê me dizanît hûn zulmê dikin hûn neheqî dikin hûn heqaretê dikin. Cî wê heqaretê jî tune hindî ku ji me bê nikarin morala me xirab bikin em ê xebata xwe çar bi çar ji gelê xwe ra bimeşînin. Hêjayê bibirxistinê ku li Wanê heta niha tevî şaredariya bajarê mezina Wanê sê şaredariyan ra qeyûm hatiye diyarkirin. Her wiha piştî hilbijartinên xwecihiyên sû û êkê adarê li şûna sê şaredarên HDP destûrname ji namzetên Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP re hatibû dayîn. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.